Serî de silavên me yên germ ji berxwedaniya li Rojavayê Kurdistanê ji vir heta hemû gelê me yê Başûrê Kurdistanê em silav û rêzê xwe dişînin. Ev nêzî mehekê ye êrişekî xedar ya li ser Rojavayê Kurdistanê çêbû. Bi vê êrişê re bi rastî hişmendiyekî komplo yê mezin ji bo destkeftiyên gelê Kurd, çand, pîvan, ziman carekî din bixê ber qirkirinê, êrişekî di wê astê de hat meşandin ku bi rastî Bêdengiya gelê Kurd carekî din li ser sehna dîrokê zindî bikin. Lê weke hûn jî dizanin bi rastî li hemberî komploya ku hate meşandin bersîv û berxwedaniya ku hate kirin ev komplo Vala dernexistibe jî lê astengiyên pir mezin li pêşiyê girt. Li beramberî vê carekî din pêwîstiya me him weke gelê Kurd him jî weke cîhan û bi giştî jî eger em lê binêrin pêwîstiya ku hîn zêdetir em xwedî li xwe derkevin û xwe biparêzin derdikeve pêş. Ji ber wê weke berxwedaniya ku hate meşandin bi rastî berxwedaniya hebûn û rûmetê bû û ji vir û pê de jî wê ev helwest, ev îsrar, ev biryar ji bo me, ji bo parastina vê axê, Ji bo bi rastî jî parastina vê civakê wê erka me ya bingehîn bê. Elbet di cîhanê de, di Rojhilata Navîn û Kurdistanê de pêvajoyekî nû hatibû destpêkirin. Serkêşiya pêvajoya aşîtî û demokrasiyê Rêber Apo kir. Ev bandora xwe li ser tevahî cîhanê kir. Bi rastî jî her kes vê bangawaziyê hemêz kir û weke erkek li ser milê xwe girt. Bi esasî ev bangawazî wê bibe bangawaziya aşîtî û demokrasiyê ji bo gelê Rojava jî. Ji derveyê jiyanekî birûmet û hebûnekî azad wê derfeta me ya jiyanê nebe. Ji bo wê hemû gelê me yê Başûr û bi rastî jî piştî êrişên ku li ser Rojavayê Kurdistanê hatin kirin, me dît ku Kurdistan ne çarperçe ye. Dengê gelê çarperçeyê Kurdistanê bû yek. Bi rastî jî ev deng bû astengiyekî pir mezin li pêşa vê êrişna û ev êriş sekinandin. Ji ber wê em dibêjin di şexsê hevalê Ehmed Hêmin de em sersaxî ji malbeta hevalê Ehmed û hemû şehîdan dixwazin. Elbet yê ku em anîn va rojan şehîdên me qehreman in. Ê ku destkeftiyê me parastin jî dîsa şehîd û berxwedaniya gelê me ye. Îro jî eger li vê derê ev şer rawestiya, dîsa şehîdê me, dîsa berxwedaniya gelê me, dîsa pêşengtiya jinan anî wê astê ku ev êriş bisekinin. Ji derveyî wê em tiştekî nizanin. Bi rastî jî gelê Kurd bi yek dengî, bi yek ruhî, bi yek armancî li pêşiya vê êrişna astengiyekî pir mezin çêkir û bersîv da. Gelê Kurd êdî di vê cîhanê de wê bibe xwedî statû. Û em weke hêzên YPJ bi navê tevayî hêzên leşkerî gelê Başûr silav dikin. Bi rastî jî heyecana meşên gelê Başûr zêdetir îrade û hêz da me ku em li ber xwe bidin û li ber xwe bidin. Ji bo wê cara yekemîn nîne ku gelek raperîn, gelek serhildan, gelek isyan rabûn di dîroka Kurdistanê de. Lê cara yekemîn e ku ji derveyî welat, li hundirê welat, li tevahî Kurdistanê dengê gelê Kurd dibe yek. Bi rastî ev heyecan, moral, biryar, îrade didê me ku em. zêdetir berê xwe bidin tekoşînê, berê xwe bidin berxwedaniyê. Ev cihê şanaziyê ye. Ev cihê rûmetê ye. Ev cihê serbilindiyê ye. Em weke gelê Kurd eger îro vê yekîtiyê jiyan dikin, em ne bawer in em ê erzan bimirin. Li hember hovîtiya dijmin ya ku li ser bedenê jinan, heta tirsa wan ji bedenên jinan hene, bi hemû rêbazên hovane êrişê ku hatin kirin, ji avêtinê bedenan, Ji qutkirinê keziyan ev na rêbazên hovane ne. Li beramberî vê dengê jinan bû yek. Li hemû deverên cîhanê jin rabûn ser piya. Em jî weke YPJ di vê alî de xwedî biryar in ku bi rastî li hember êrişê asta wê, rêbazê wê çi dibê bila bibê. Em heta dawiyê li hember êrişa li ber xwe bidin. Heman demê ji bo çareseriyekî demokratîk ev civak di nav ewlehiyê de bijî ji bo wê jî em ê tekûşîn bikin. Li ser vê bingehê em carekî din tevahî gelê Başûr bi dilgermgiyekî mezin em silav dikin, em rêz û hurmeta xwe didin nîşandan. Em bi hevdû re ancaq Bi ancax biçin serkeftinê. Ji bo wê soza me ji we re ew e, em ê vê dozê bibin serî. Em ê tu carî teslîmiyetê qebûl nekin. Em ê tu carî dagirkeriyê qebûl nekin. An serkeftin, an serkeftin. Bijî, bijî yekîtiya gelê Kurd, jin, jiyan, azadî.